Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro der gel ve me. Pêkanîna grûbek nû ya çekdar a PKK li Başûrê Kurdistanê bi navê Hêza Parastina Cewherî ya Başûrê Kurdistanê jalê hêzên Kurdistanî û herweha raya giştî ve rastî bertekan hat. Mebesta pêkanîna vê grûbê wekî têkdana ewleyî, aramî û serweriya Kurdistanê tê pênasekirin. Ji aliyê din ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi daxuyaniyekê kiryarên pkk li ser xaka Başûrê Kurdistanê rexne kir û daxwaz kir pkk ji gund û warên niştecihî yên xelkê Kurdistanê dûr bikeve. Bordûmanên Tirkiye li Başûrê Kurdistanê jî bi kiryarên dilgiranî bi nav kir û xwest ev bordûman rawestin. Kiryarên pkk li Başûrê Kurdistanê dagîrkirina gund û warên xelkê Kurdistanê her roja diçê niştecihên van deveran dilgiran û nerehet dike. Ji aliyek ve siyaseta rêza serweriya welatên deverê wekî Tirkiye, Îran, Sûriye û Iraqê û ji aliyek ve bêrêzî beramberî serweriya Kurd û Kurdistanê jî wekî kiryarên nerewa yên pkk tên binavkirin. Digel siyasetmedar Osman Öcalan stûdyoya me ya navendî û Serokê Encumena Parêzgeha Duhokê Fehîm Abdullah ji stûdyoya me ya Duhokê van mijarên hestiyar ên rojeva raya giştî ya Kurdistanê em dê bigirin dest û binirxînin. Em ji Duhokê dest pê dikin. Silav kek Fehîm. Her îro Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek Girêdayî kiryarên pkk û Tirkiye di nav sînorê Herêma Kurdistanê de ragihand. Duhok yek ji wan deveran ê ku herî zêde dibe armanca va kiryaran. Encamên van kiryaran ji Duhokê re, ji xelkê Duhokê re, ji devera Duhokê re çi ne gerem bizanibin. Rêz û silav bo hewa û mêvanê hewa û guhdar û bînerê tewêt ezîz û xoştivî. Rastî derketina vê biryarê yanî vê beyannamê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê karekê nîne yê evro nîne. Ji ber ku me û vê arêşê rojgar û rojanê di gelek gelek dirêj û dijwar me yê di gelek derbas kirîn û mixabin jî heta dem diborîtin, heta meh û sal derbas dibin hîç nek her çi tuxîb bo evî şerê yê ku her dula Çiwa ku gerîlayê pkk, çiwa ku leşkerê Tirkiya ê xistiye nav malê me, gund û gundewarêt me, xelkê me ji toreyê beriv bêzaryekê yê birî û destêt me jî digirêdayîne. Diyar e ku bizava rizgarî xwaziya kurdî li ser hindek nerît û erf û hinde prensîpa hatibû avakirin ku Li her çar parçeyê Kurdistanê rêzgirtin li bizava rizgarî xwaziya ya kurdî û kurdistanî bête girtin li gor kawdan û li gor hel û mercêt her parçeyekê. Mixabin Partiya Karkerên Kurdistanê li waqiî ev ev prensîpe û Ev urfê me yê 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 şoreşgêrane, yê kurdayetiyê, netewayetiyê xirapiyê bi binpê kiriye ve û serencam eva hîn dibînin evro ke rojane şehîd kevin, rojane gund û gundewarêt me têne şewitandin û sotin û şinav birin, rê li xelkê me tête girtin, wek sivîl têne di nav xelkekî de û serencam xelkê me yê sivîl bîte armanc bo Bo burdûmanê leşkerê Tirkiya bi rastî ta wê vetir çîtin kar û destûdar gelek gelekî xirabtir lê têtin û renge jî pişka şêrî ji evan destdirêjiya ji kîş kîjan layî ve bîtin ha. Çi ji layê pkk ve bîtin, çi ji layê Tirkiya ve bîtin. Petiriya wê em yê baca wê deyne ve û xelkê me yê sivîl yê yê buhayê evan destdirêjiya yê dete ve ca ji her layekê hebîte ve. Kekê Fehîm niha rêznegirtin a serweriya xaka Kurdistanê ku mezintirîn destkefta Kurd Kurdistanê a dîroka modern e. Rêznegirtin li. Xwest û daxwazên niştecihên Kurdistanê çiqas bi niştimanperwerî û welatparêziyê re digunce? Dîtina min her çend deng gelek yê yê zelal nîne. Lê wekî me berî nûke jî yê gotiye ve derçûn ji evan prensîpa wan urfa bi dîtina min şaşiyeka yekcarî ya mezin e. Du gava em rêzê li hevdu û serweriya ê ku du negirîn, rêzê li rêzê li sivîl û Miletê xwe yê kurd negirîne ve ez çi çaverê bikeme ve ji dujmina, ez çi çaverê bikem ji welatê diyê dewrûberê me ku eger li ser her tiştekî jî muxtelif in bêguman li ser me weko doza miletê kurd, weko dozeka neteweyî bi dîtina me gelek rêkkeftî ne. Lewma jî ez dibêjim pêdivî ye Berî her tiştekî her kîjan layek bîtin, em bîn pkk bît her layekê dî bîtin, pêdivî ye rêkeçareyek bo evê derketinê bî bête dîtin, nabîtin her êk bi keyfa xwe parçeka Kurdistanê pawan ketin û vê gavê nexasme başûrê Kurdistanê wekî ew vê pitir zaravê bi kar tînin. Take umêda miletê Kurd e ku çavê temiya li ser başûrê Kurdistanê ne weko welatekê nîv serbixwe, weko rêzgirtin nav saziyêt nêvdewletî û civakê cîhanê ne xasme piştî ew qehremanetiyêt pêşmergê Kurdistanê tomar kirîn dijî DAIŞa ku renge gefek bûye li ser mirovayetiyê bi rengekê giştî. Yanî hemî ev qurbaniyêt ku li Kurdistana Iraqê yan Başûrê Kurdistanê hatîne dan ser encam ev prosa ev rûke em bînîn ku li Kurdistanê ya berqerar e em xwe bi xwe bîne mayê hindê ku bête lawazkirin yan eger çakî digel neyête kirin piştevanî lê neyête kirin Her çi nebîtin, dijatiya wê neyête kirin û asteng û aloziya bo çêneke. Dîtina min ev e kêmtirîn hesta netewayetiye pêdiviye me û birayîniye jî teman dem de ku pêdiviye me li beramberê ku du hebîtin. Belê spas kek Fehîm em dê vegerin gel te. Kek Osman bi xêr hatî. Pkk damezrandina grûbek nû bi navê Hêza Parastina Cewherî ya Başûrê Kurdistanê ragihand. Mebest, armanca PKK'ê ji vê kiryarê çi ye? Berê hemû tiştî em dizanin ku Başûrê Kurdistan wek navenda bizava netewiya Kurd di katekî taze de derbas dibe. Ya jî em dikarin bên di nav katekî taze de û pêngavnî nûh tê pêş. Em di wî bawerî de ne ku ev pêngavê nû li ser qedera Kurd evekî tesîrekî mezin bike, bandorekî mezin çêbike û hemû kesî ji bo wî heyecanekî jiyan dikin. Ev heyecana li ber çavan e. Xelkî Kurd dixwaze ku êdinî berva çareseriyê pêngav bê avitin û pkk li vir yanî cardin bi başî ne bi xerabî rolekî xwe dilîze, pêngav nîtîne meydanê. Yanî çi ye? Em bêjin ev roj li Başûrî Kurdistan tiştî nû dibin. Tiştî seretayî Em dizanin ku bi zawa netewî de serkirdayetiyekî nû li pêş e. Îşte em bêjin genc in, dînamîk in wek Serok Nêçîrvan Berzanî, li aliyê din de Kek Mesrûr ku her du pêk ve em dizanin ku li ser qedera Kurdistan tiştî nû dixwazin ku binivîsînin. û ji tarîxê re bin cewab, bin bersiv. Lê em dizanin ku dijminê Kurd ranewestin. Ev bi tiştî veşartî û ber çava astenga derdixîne pêş. Pênc salê rewbirdî de baş em dizanin. Îşte çîrokek kanîne pêş, gotin ku em Serok Berzanî em nakin serok. Ji bo ku pêş seroktiya wî bigirin, ji bo ku rêk rê nedin ku pêngavnî nû bê avitin, em dizanin ku hemû rêk tecrûbe kirin û pkk jî di ew tecrûbeyê de em dizanin ku li pêş bû. Hemû kesa dixwest ku pkk bi kar bînin û pkk teşwîq dikirin, pkk hêz didane pkk ku pkk rêk nede li Başûrê Kurdistan pêngavnî nû, destkeftnî nû bêne pêş. Kek Osman niha li Başûrê Kurdistanê hêzên ewleyî, pêşmergeyên Kurdistanê bi qehremanî li dijî rêxistina herî ekstrem terorîsta cîhanî DAIŞ'ê qehremaniyên efsanewî bi dest xistin. Ma pkk dibêjî valahiyek heye, valahiyekî ewleyî heye, ez dê bi vê grûba nû vê valahiya ewleyîye dagirim. Çiqas karê rast bê ev ev daxuyanî, ev ragihandin? Pkk di nirxandinê xwe de xelet. Seretayî de ev çîrokê ku li Başûrê Kurdistan hêzekî dirust bikin û valabûnê dagirin kevn e. Û me bi xwe jî ew kara de me cih girtiye û em nawerokê wî dizanin. Bi çi de dest pê dike? Bi pak de, Partiya Azadiyê Kurdistan de. Pkk îdiayê xwe ew bû seretayî salên nodî de li Başûrê Kurdistan valabûn heye wî valabûnî dagirin. Bo wî jî Partiya Azadiyê Kurdistan bi wî navî rêxistinek ava kir. Lê ew rêxistin cih negirt. Çend hewl dan lê em zanin ku cih nebû. Xelkî Başûrî Kurdistan qebûl nekir. Bo çi qebûl nekir? Yanî bizava netewî li Başûrî Kurdistan dest pê kiriye û gelek destkeftên li pêş standine, bi dest xwe xistine. Xelk Başî û xerabiyê ji hemû beşên Kurdistan baştir dizane. Ne xelkekî nezan e ku tu bixapînî û bixinî xêrê xetekî xelet. Ji bo wî jî pak nemeşiya, cih negirt. Êvî carî fîlmekî din kirin bi navê YNDK, Yekîtiya Netewî Demokratên Kurdistan. Bi wî navî rêxistinek ava kirin û wî jî cih negirt. Serokê wî û berê zîşte Gafûr Mexmûrî gotin ku te wek me bikî, wî jî got ez wek we nakim. Ez ku rêxistinekî cuda me ez ê wek xwe bikim. Dibe nabe were esil lê dan. Gafûr Mexmûrî ji mir nexelas bû. Û pkk encamê herî zêde li Başûr bi dest honî teşebusa kuştina Gafûr Mexmûrî bû. Pêngavekî xelet bû. Tiştekî nemeşiyay xwest bi zorê bide meşandin wek em dizanin nemeşiye cardin. Ê piştî wî berdewam e. Em bêjin îşte PCDK ye. Piştî PCDK îşte Tevgera Azadiyê ew hatiye niha jî dibêjin ku hêzên cewheriya parastina Başûr. Başûr pirsgirêkê xwe parastinê niye. Xelkê Başûr diparêze bo ku xelkekî bi rastî qehreman e. Ev bira pkk bizanibe ew li ser xaka vî xelkî dikane nanekî bixwe, dikane destkeftê xwe bakur biparêze. Xelk ku rê nedin ew nikane rojekê li ser va xaka be. Ne tenê xelk, serkirdetiya vir jî bi rastî tehmûlekî zor mezin dide xuyakirin ku şoreşa Bakur lewaz nebe û xelkê Bakur bikanibe destkeftê xwe biparêze û şoreşa xwe berdewam bike. Ê beremberî vî cewaba tê dayîn çi ye? Dibêjin ku walabûn heye em vî walabûnî dagirin. Ez jî ji wan re dibêm hûn nav fikrekî xelet dane, li Başûrî Kurdistan walabûn nîye. Boy çi nîye? Boy ku hemû kata de Başûrî Kurdistan navenda bizava netewiya Kurd e û bi xelkê xwe ewlewiya wê em bên parastina destkeftê xwe dike. Em baş dizanin îşte ji. Seretayî de îşte Abdulselam Berzanî rehmetî û berdamiya wî de Şêx Ehmed Berzanî şoreşek dest pê kirin. Tê zanin ku bi canê xwe parast. Piştî wî Serok Berzaniyê nemir û dîsa Berzanî Kek Mesûd Serok Berzaniyê dema me xebatekî bê navber bi reva birin û destkeftê Kurd parastin. Îro ez di vî bawerî de me ku Kek Nêçîr, Serok Nêçîrwan Berzanî, Serok Mesrûr Berzanî ev ev pêngavî berdewam dike bibin encam. Belê, em ê vegerinin azadî. Belê, em ê vegerinin nikteke ku Osman em derbasî Duhokê dibin. Kek Fehîm niha ragihandina hêzên çekdar. Li ser bingeheke neyasayî. Ji alî hêzên navneteweyî, ji alî yasayên navneteweyî jî çend dikarin meşrû bêne dîtin ger bîr û ramana te bigirin? Carê her mirovayetî bi rengekê giştî û ev devera em tê de dijîn çi Rojhilata Navîn bîtin heta têye ser astê Iraqê û bêye Kurdistanê jî xelk ji gropê çekdar bêzar bûye. Xelk kesek bi xêrhatinê bi çi gropê çekdar naketin û belku ne'leta dibarînin êdî. Lê eve û eve ji pkk ne ne karekê xerîb e. Her roj gropekê, her roj bandekê, her roj di bin alayekî de, her roj di bin navekî de weko kekê berêz kak Osmanî jî îşaret pê day, Ev modelekê bo me derkevîtin bo êşandina xelkê me an her kurdekî li her parçeyeka Kurdistanê bîtin, eve ne ne karekê xerîb e bo me. Lê pêdivî ye dîtina min Partiya Karkerê Kurdistanê baş bizanin ew derdeseriyê şerê navxweyî kî jê mifadar bû. Şînwarê wê çend xirab li ser me hemiya, berî hemiya jî li ser pkk bi xwe bi xwe çend diyar bûn. Ê ma ne bes e piştî van hemî ser bora, em mifay bi xwe bi xwe bi xwe ders û îbreta ji wan wan hemî wan wan hemî ser bora werbigirîn, evroke weko kurd, dewr û berê me hemîne hez û dijminê me, Em hêşta rabîn kengî ez bişêm tepkekê bo hevalê xwe danim an jî ez pîlanekê li ser bigêrim an jî hind bi destê yê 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 neheza ve biçim û welatê dewrûber ve biçim. Bi rastî ev e êdî ji kesê nayête qebîlkirin û miletê me ji me qebîl naketin. Berhindê jî pena bo birin birin bo pêkînana gropekê çekdarî Dîtina min yarî kirine bi agirî û pêdivîye bîr li vê neyête kirin ji her çilayekê vebîtin. Ji ber ku xelkê me yê mandî bo îşçekî. Do pkk hemî hewl û bizavê di xwe dan weko rêkxistineka siyasî di jêr bin çend naveka jîk de. Ev e proseyeka demokrasî me li Herêma Kurdistanê he di bin her çi bîr û bawerek de bîtin ew tişêtin bêtin bên Pişikdariyê bikin di çarçovê yasa û rêsayê di karê Kek Fehîm her wiha min dixwest vê yekê bizanibim. Kek Fehîm min dixwest ez vê yekê bizanibim niha aloziya ku pkk û grûbên çekdar bi wê ve girêdayî û ji aliyekî ve Tirkiye li ser xaka Başûrê Kurdistanê çi zemînekî têkdana ewleyiyê Serweriyê pêk tîne û ew di berjewendiya çi alî de ye ev rûdanên ku got pkk li pişt e? Walla tenê ya em bêjîm her piristehekê ku tenê bi tenê aveke em em aşê dijmina dadikeyn kesekê dî ne. Miletê me yê mandî boy, miletê me ez careka dî dê wê wê dubare ke me ve. Eger eger pkk û gerîlayê pkk eger rêzê li serweriya û berjewendiya xelkê me negirin û xelkê me neparêzin, ke ku em çi çi tesewirê bikeyn an em çi ewş hêza leşkerê Tirkiya bikeyne ve. Bêguman eva ku tê te kirin, eva ku pêskirina ya ya dijminêt miletê Kurd e. Sivikkirina doza me ya neteweyî ye di çavê dost û dijminêt me de. Nabîtin eve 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 bête kirin, bi her şêweyekê bîtin muhîm tu tenayî û asayîş û jiyîn û jiyar û û gund û cihêt avedan tu tu têk bidey. Kake em car me me du şoreş kirin, şorişa Eylûlê û Gulanê jîk da. Gelek cara me hind yê xwedîrî cihêt avedanîkirî di encamdana çalakiya de ku renge destkeftêt mezin bi dest me ve hatibin bo hindê ku tila sivîlekê me xwîn jê neyêtin yan zevî û bîstan û û ew ê yekî zerer vê nekevîtin me yê xwe jê daye paş. Îro ke Yek ne her gunda û û ew deverêt ku çol û ew bûyne ve. Nuke nêzîkî û tewacuda pkk hind nêzîkî bajêr û bajêrêt me jî boye tesewirê bike 20 kîlometra ji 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 dîrî senterê parêzgeha Duhokê gefê têne kirin û gelek cara yê dibine armancê burdûmanê Tirkiya. Eva tê te kirin xizmeta bi tenê ya dijminêt me ye keko. Ya kesê dî nîne. Belê spas kek Fehîm. Kek Osman. Kiryarên wiha yên pkk çi zerarê didê diyaloga neteweyî, serwerî, serkeftina tevgera Kurd û Kurdistan? Berê hemû tiştî ez bêjim, bîn me ew tecrûbeyê rabûrdî didin xuyakirin ku ev pêngav ser nakevin. Yanî pkk li Başûrê Kurdistan seretayî de heya esta pêngavê avêtî Serkeftin neanî û netînê jî. Bo çi? Hurmetê xwe ji xelkî Başûrî Kurdistan re nîne. Ji siyaseta Başûrî Kurdistan re nîne. Pêwîst e ku pkk rexnakî xwe yî berfere bide. Min ew qes xwest bikim min encamek jê negirt. Hemû pêngavê avitî encamê xerab dan, ê baş nedan, serkeftin tê de nîne. Xêr e, ev rastî xelkê Kurdistana Başûr nas nake. Xelkê Başûrê Kurdistan bizanibe ku ji roja destpêkê de heya îro bi me sedhezaran şehîd daye û ew destkeftê xwe pêş xistine. Û bi dinya li pişt va destkeftan e. Pêwîst e vî rastî bibîne, vî rastî qebûl bike. Tiştê ku xelkê Başûrê Kurdistan qebûl neke pkk jê dûr bisekine. Boy çi dike? Baş lêpirsînê bike ez bawer im ku destî dagirkera bi rengekê di vî îşî de bê dîtin. Yanî dixwazî pir bi zanebûn birke nezanbûn bike. Yanî tiştî dike provoksyon e. Gunehbariyekî mezin e. Pêwîst e PKK ji va tiştê xwe kiryarê xwe yê xerab Dest berde. Car din teşebus neke. Û ev roj madem ku li Başûrê Kurdistan pêngavên nû tên avitin, tiştê bike ew jî bi hurmet be. Hurmetê xwe bo serokên taze hebe, hurmetê xwe bo em bêjin desthilatiya taze hebe û ku xizmetî wan neke, dijîtiya wî jî neke. Û hinekî em bêjin astengiya dernexîne. Pêwîst e pkk vê rastî bibîne û xeletiyê xwe dubare sêbare neke, bizanibe ku tiştî dike bi rengekî provoksyon e, yanî xeletiyekî mezin e û ev aliyê xelkî Kurd de nêqebûlkirin ê bête mehkûmkirin. Me gelek cara jî hûniyê ziman e. Pêwîst e ku ew serkirdayetiya hesab bide. Serkirdayetiyekî ku li dijî serokê xwe derketiye. Serokê wî Berûz Ocalan dibêje ku di hilbijartin de bê layan bin, ewna diçin hêza ku seretayî de heya îro dijminatiya Kurd kirî piştgiriya wî dikin, ê CHP dikin. Ha dîsa serkirdayetiya serokê Kurd dibêje ez dixwazim bi aşîtî çareser bikim. Ev proaksiyonê dikin. Tevleviyekî mezin dirust dikin rê nadin ku bi çareserî pêngav bên avitin. Belê. Bi gotin dibêjin çareserî lê bi pratîk ew wî red dikin. Belê. Ewa rastiya PKK boy wî jî em PKK re dibêjin ku pêwîst e ew kiryarên xwe yî xelet bide aliyekî bê ser xeta rast û gor wî zerarê nede xelkê Kurd û destkeftê xelkê Kurd re bi rêzgirtin be. Û tiştê ku tê xwestin ev e. Belê. Ê ku bi xwe neke asteng jî nebe ku bide rawestan. Belê. Spas siyasetmedar Osman Öcalan. Spas her wiha bo Kek Fehîm Abdullah Serokê Encûmena Parêzgeha Duhokê ku ji stûdyoya me yî Duhokê tu gel. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek din a Rojev her şad.